کارڤدان لەسەر بویارە بلندکردنا درێژترین ئاڵا کوردستانê li Girkêlekê berdewam in û ev karvedan gihiştin Astak û kantona Cizîrê bersiva Serokê Herêma Kurdistanê bide û daxwaz jê bike ku Başûrê Kurdistanê destêwerdanê di karobarên navxwe yên kantonan de nede. Di heman roja serbestberdana Serokê Şaxê Enekeseyê Girkêlekê ku di merasîma bilindkirina ala Kurdistanê li Girkêlekê de hatibû girtin, her yek ji desteya navxweya kantona Cizîrê û esayîşa rêveberiya Xweser li ser bûyera êrîşkirin li ser ala Kurdistanê li Girkêlekê daxuyaniyek belav kirin û tê de red kirin ku esayîşê bêrêzî li ala Kurdistanê kiribe. Desteya navxweya kantona Cizîrê bersiva daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê ya derbarê ala Kurdistanê da û ragihand ku ew nahêlin tik kes ala Kurdistanê bike hinceta têkbirina ewlekariyê û got bila Başûrê Kurdistanê destêwerdanê di karobarên kantonan de nede. Desteya navxweya kantona Cizîrê her wiha anî ziman hin alî bilindkirina ala Kurdistanê dikin hincetek ji karên xwe yên neyasayî re û got her kombûnek yan jî xwepêşandanek derkeve divê rexseta fermî bistîne. Di daxuyanî de her wiha hatiye ku Başûrê Kurdistanê piştgiriya wan kesên têk derdike ku hewl didin fitneyê di nav xelkê de derxînin. Kantona Cizîrê dibêje ku Serokatiya Herêma Kurdistanê nahêle birîndar ji Rojava bo Başûr bên derbaskirin û daxwaz ji Herêma Kurdistanê dike ku li helwestên xwe vegere û wan sererast bike da ku fitne di nav pêkhateyên Rojava de dernekevin. Ji aliyê xwe ve esayîşa rêveberiya Xweser di daxuyaniyekê de ragihand ku wan ti carî bêrêzî li hember ala Kurdistanê nekiriye û ew nakin jî. Fermandariya giştî ya esayîşa rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê derbarê tometên ku dibêjin esayîşê bêrêzî li ala Kurdistanê di merasîma bilindkirina alê de li Girkêlekê kiriye daxuyaniyek belav kir û tê de ragihand ku ew tomet bêbingehin û got ku ew tenê dezgeheke ewlekarî ne û girêdana wan bi tu aliyê siyasî tune ye. Esayîşê daxuyaniya xwe de destnîşan kir ku ew neçar bûn ji bo belavkirina kombûna li Girkêlekê avê bikarbînin. Ew jî ji bo parastina jiyana welatiyan û ji bo rêgirtin li her karekî terorê ku hewl bide tevlîheviyê derxîne. Di daxuyaniya esayîşê de her wiha hatiye ku ew bank li welatiyan dikin ku pabendî rênmayên esayîşê bibin ji bo rêgirtin li her bûyereke nexwestî. Serokatiya Herêma Kurdistanê berî niha daxuyaniyek li ser rêgirtin li bilindkirina ala Kurdistanê li Girkêlekê ji aliyê esayîşa kantona Cizîrê ve derxistibû û tê de gotibû ku kesên ew kar kirine wê poşman bibin. Roja 17 vê mehê hêzên esayîşê êrişî çalakiya endam û alîgirên Enekesê ya pîrozkirina roja ala Kurdistanê kiribûn. Rê nedabûn ala Kurdistanê were bilindkirin, hinek jî girtibûn û heta niha jî esayîş li dû vê alê digere. Muhyiddin Hüseyn, Rûdaw.